Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Selavat ise Peygamber aleyhissalatu vesselam. Adresa temami, kabul buna temami ibadete. O ibadeti ku selavat ya tünebe yan evlevi da yan ahirevi da selavat ise Resulullah tünebe kabul bunavi duavi ibadeti şüphe de açıydı be. O duayı ku de bavi merif tevnebe Müslüman tevnebin. Peygamber aleyhissalatu vesselam gutiye hun duatıkin duayı da temati nekin. Dua rahma khudeye hun duatıkin ji Müslüman araj dua bikin. Fakat veledeki ku dua bike navavi duayı vi da ku de bavi tünebe duayı kabul nabe. Peygamber aleyhissalatu vesselam zamanı ku sohbet fikira vahiy bahata aniden Resulullah aleyhissalatu vesselam ev haberdana xu arad dayı sahabiya zanıbı ku Resulullah haberdana xu arad dayı sahabiya zanıbı vahiyatiye herkes sessiz sekini hatta hani Resulullah aleyhissalatu vesselam tekrar haberda vahiy halas biya haberda başı sahabiya haberda da. Roki disa sahabiyara Resulullah aleyhissalatu vesselam sohbet dikir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aniden haberdana xwe areday seri xuse berxwe sekini ve te Hazreti Cebrail dahat dengi Hazreti Cebrail fenani meşa hingiv dahat sahabiya fakat sahabiya famnet kir kaçet beje. Resulullah aleyhissalatu vesselam areday kader eksikini Peygamber aleyhissalatu vesselam seri xwe bilind kir sahabiya ra go Hazreti Cebrail bira imni Hazreti Cebrail hat Go teze hat şu. Go Hazreti Cebrail bahsej merve kikir. Go ya Muhammed. Vati kem çina asimana teni. Ser ya me de orta bahre ki da. Çiyaki küçük xuda çekiriye. Çiyaki çargoşeye. Seri vi çayı mehluk tünne. Ziruh tiştek tünne sade. Merve keye. Mabed xana xuda vefat kiriye. Secde da vefat kiriye. Eva merva Bensiz salî ji Xweda re îbadet kire wî mervî. Xweda Azze ve Celle di eteka wî çiyayî de qasî pêçîkî avekî şirîn derxistibû. Xweda Azze ve Celle darekî henarê da wî hîşkîn kirinê. Henar ku salê da carê meyve digire, ew ê darê rojê henarek digirt. Zemanê dibû ber ve êvar, ewa însana ji mebedxana xwe derdike, dihat wê ava şirîn orta behrê da avekî şirîn Xweda da wî derxistin wî çiyayî da. Ji wê ava şirîn av dixar, ewa henara xwe dixar, tekrar dikete mebedxana xwe. Zemanê emirî wî xilas bû, dua kir ji Xweda, got ya Rebbî, çima secdê de ya Rebbî tu ruhê bikişînî, hetanî bedena min bira sağ bibe, tu tiştek müselletî ser bedena min nebe, hetanî qiyameti. Xweda jî Azze ve Celle duayê wî qebûl kir. Ew însana ana secdê de Hazreti Cebrail Resulullah re gotiye aleyhissalatu vesselam. Zamanê ku em diçin asîmana jî ew wî dibînin, wetê em têne erdê jî ew wî dibînin. Zamanê dibe roja qiyametê Hazreti Cebrail eva ji Resulullah anlatmış ya Resulullah sahabiya ra dibêje. Dibe roja qiyametê eva însanê hanê wetek tê ber mîzana îlahiye. Xweda dibe ebdê min dibe ez bi muamela xwe bi rehma xwe ji te rabikim yan bi îbadet. Dibe ya Rebbî pênc sal ji te re îbadet kiriye. Bi îbadetê min muamele ji me re bike. Xweda Azze ve Celle emir dike çavê wî rastê dikeve alîkî teraziyê. İbadetî wî pênc sal dikeve alîkî teraziyê. Ew îbadetî wî bedelê çavê rastê dernakeve. Xweda dibe xêrê wî kêm derketin dibe biherin cehennemê. Wetê dibin nêzîkî cehennemê destê xwe bilin ki ya Rebbî tu bi rehma xwe ji min re muamele bikî. Ya Rebbî tu min neşînî cehennemê. Xweda emir dike wira dizvirînî wetê tînî derê cennetê. Xweda dibe ebdê min bisekine disekine. Xweda dibe ebdê min ji tunebûnê kê tu yaratmış kiri, ya Rabbi dibe te ez yaratmış kirim. Kê pênc sal ömür date ya Rabbi dibe te da. Kê ew kuvvet kudret date ya Rabbi dibe te da. Kê ampilek belîlî zemanekî wî derbas dibe ampîl dişewite. Qulya pisî wîsane. Pênc salî min çav date îşqa wî qeh kêm nebû. Ew bedena min date rûkî nexweş neket pênc sal.
Ki date ya Rabbi dibe tevte da. Madem dibe eva tev be rahma me bu. Be rahma xo evan dante. Ez be rahma xo jî te bişînim cennetê. İnsan vate ibadet geş Xuda ra insan sade qenciya Xuda dişêkirîne. Gerina ibadetê şükre karşı ibadetê karşı qenciya Xuda. Xuda ew qenciyê her tiştê me bağlî Xudayê. Hebûna me, tunebûna me, feqîrbûna me, zengînbûna me, güca me, kuvveta me, her tiştê me bağlî Xudayê. Dedî dünyayê da insanekî ra qenciyê diket, ji dengasikê xilas dike, ew insan sürekli wî insanê ra saygı göstermiş dike. Eva insanê hane rokî dengasî da li min sahib derket, roha dengasî da li min bû xwayî. Xuda Azze ve Celle ew qas qencî ji me ra kiriye. Her tiştê vücuda me, ruhê me, kuvveta me, kudreta me, mülkiyeta me, çoluk çocuğê me tev qenciya Xwedayê. Tev Xweda daye. İnsanekî ku ji Xweda ra ibadet nake ew insan pir nankor e. Qarşî vê av qas qenciyê Xweda ibadet şükreke me ji Xweda ra dike. Saygîke me ji Xwedayê xwe ra göstermiş dike. Ew Xwedayê ku her tiştê meriv bağlî wî ye, ew Xwedayê ku ew xwe qencî ji meriv ra kiriye, meriv saygîkî ji Xweda. Ew însanê îbadet nakin, ew însanê ku hac emr û nehyê Xweda tune, ewana însanan nankorin ewana însanana. Ber sekerata mewtê de ewana însanana perîşan dibin, poşman dibin, gazî Xweda dikin, ya Rabbi tu me bişîne dünyayê, ya Rabbi hema yek deqekî me bişîne dünyayê. Ya Rabbi yek rokî me bişîne dünyayê. Ya Rabbi emmi temamı zamanı xwe sade saygıya te ra göstermiş bikin. Çima dünyayı da insanek veti merra qencikî dike, tengasikî da dest davê meriv her zaman behsa wî qenciyê dike. Ew Xwedayê ku ji tunebûnê merivhaniyê hebûnê, ew Xwedayê ku güç kuvvet daye me, ew Xwedayê ku ömür avqasa ömür selmiyan olarak daye me, ew Xwedayê ku dest daye me emanete, çav daye me emanete, qelb daye me emanete, meriv ka çima wî Xwedayê xwe ra saygı göstermiş neke. Merivê çima jî Xwedayê xwe ra ibadet neke. Xuda Azze ve Celle me ji rehma xwe bêhîvî neke. Rehma Xwedê nebe tu tiştek nabe. Xuda dibêje Azze ve Celle, Xuda dibe sed rehmê min hene. Ew sed rehmê xwe yek rehmeke xwe min dünyayê de qulamış kiriye, nod û neh rehmê xwe ez ê bihêlim mahşerê. Xuda me ji wê rehma xwe mehrûm neke. Zamanê ku berx dikeve binî miyê mînigê xwe bilind ke ji bo berxa wî eziyet nebîne rehma Xwedê ye. Eger rehma Xwedê nebe mî berxa xwe nabe xwayî. Eger rehma Xwedê nebe mirîş cûşka xwe nabe xwayî. Dedî cûşka mirîşkê wetê ku heywanek saldırmış dike, mirîş xwe di nav çavê wê heywana yirticî dixe ji bo wê cûşka xwe eva rehma Xwedê ye. Rehma Xwedê nebe jinik zaroka xwe nabe xwayî. Jinik ji êvarê hetanî sibê biharê wan şevê kin, heta sibê bêxew dibîne ji bo zaroka xwe sibê zû radibe, tepkî göstermiş nake, nabe zarokî îşe nerîşte razmî. Ew rehma Xwedê ye. Her tiştê me bağlî rehma Xweda ye. İbadet bikin ji Xwedayê xwe ra, saygî ji Xwedayê xwe ra göstermiş bikin. İbadet saygıya me ji Xwedayê xwe ra dike. Ew însanê îbadet nake, ew saygısızî dike ji Xwedayê karşî Xwedayê xwe. Qed düşünmüş nabe ka yaratıcı mı ye ku ez yaratmış kirme Xwedayê. Hebûna min, tunebûna min tev bi rehmê Xwedayê, tev bağlî emrê Xwedayê. Ka çima ez Xwedayê xwe ra saygı göstermiş nakim. Xuda Azze ve Celle me ji rehma xwe bêhîvî neke. Xuda Azze ve Celle bitûn miryê Müslümana af û mexfiret bike. Xuda Azze ve Celle axir akibeta bitûnê Müslümana bîne ser xeyrê, ya me jî bîne ser xeyrê. Xuda ser kelîmê şehadet emanetê bitûnê Müslümana ruhê wan ji wan bistîne, me jî bide xatirê wan. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemîn. El Fâtihate ma'as selavat. بفکرین بکردی، باخفن بکردی، بعجبینم بکردی، بشوپینم بکردی، لشاکری کو پی آبونه بین دنگ بیجی گوهداری بکن بکردی.